Dem baş bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytextê bi xêrhatina we dikim di xelekeke nû ji bernama çand û hunera rengîn heft reng. Bînerên hêja em bernama xwe ji bajarê Dihokê dest pê dikin. Li wê de pêşengeha hunermendê şêwekarê Kurd de Sêrwan Şakir vebû. Sêrwan yek ji şêwekarên Kurd e ku xwediyê stayl û şêwazekî taybet e, bi reng û teknîka xwe bala mêvan û hezkiriyê hunerê dikişîne. Selam Balayî li pêşengehê amade bû û ji bo me ev raport amade kiriye. Muzîka Hizra, pêşangeha 21ê ya hunermendê şêwekar Sîrwan Şakirî bû ya ku li Geleriya Duhok hatî vekirin. Şêwazek nû, rengên germ û balkêş bi hizrên kîr û dîr yên ji ketwarek westiyayî hatî wergirtin. Nika de Duhok di cîhana hunerî de ke mirov bibêjin ser mistewayê din çi li Rojhilata Navîn bîtin an li nav cîhana Ewropî vanan jî de bîtin ev hunerên nûke mamosta Sîrwanî pêşkêş kirî çi kêmtir nîne ji vê hunerê. Hunerek hevçerx û nû di vê pêşangehê de dihatin dîtin ku serborek xwendkarên kolîj û peymangehên hunerên ciwan mifayî jê wergirin. Barabtir rengê cêrajêrê bi kar înayn. Gelek rengê taybetê bi kirîne di nav tabloyê xwe de. Rengê dinî û tabloyê xwe gelek qumaşî ya kar kirî, qumaşê ser tabloyê xwe zêde kirî û gelek bi fikiriya şol kirî yanî hizra xwe daye ser. Hunermendê şêwekar Sîrwan Şakir viyaye muzîk û tabloyan têkelî hev biket û bîner hizrê di her tabloyekî de biket. Bînin êdî em fennê xwe zeîf nekeyn û bêxîne bin xizmeta hindek babetit mueyen ku welê bêt fennê me rolê xwe nebînît. Me ew rolê esasî da wî rengî wan hesta û pêk ve kar ken û karekî bînne derê belkî berin û ke çi cara ev tecrube kêm e ya bikarînay û heta yanî em bêjîn tecruba nazariya Schopenhauerî bikar bînîn ku hemî huner bigene mistewayê musîqê. Sîrwan Şakir yek ji wan hunermendên şêwekar e yên beşdarî di gelek pêşangehên nêvneteweyî de kirî li Emrîka û Danîmark û Almanya û Yaban û Corciya. Şêwazek taybet heye di çêkirina tabloyan de. Selam Malayî, Dengê Emrîka, Duhok. Xatûna Kurd Fewziya Qiço piştî temenê 70 saliya xwe pirtûkek bi zimanê Kurdî nivîsandî û belav kirî. Ev xatûn û dayika hêja bîranînê xwe li bajarê Amûdê dûrêzî hev dike û di navê pelê pirtûka bi navê bîranînên jineke Kurd aliyê ji goj aliyê Radya Arta FM hatiye çapkirin û belav bûye radestî me dike. Ka em wê ji nêzîk ve nas bikin, çîroka wê bi zimanê Kurdî û nivîsandinê re çawa çêbûye û wekî dinê jî berhemên wê yê gotê niha jî Xatûn Fewziya di rêka Skype mêvana bernama Heftreng e ji bajarê Amûdê. Gelek spas Xatûna hêja dayika hêja Fewziya gotibû mêvana bernama me. Spas xweş. Gelek spas. Em dizanin pirtûka te pirtûka yekem e û gelekî nav stendrastî balkêş bû ji civata Kurda re ku jinek bi vî emrî û dest bi nivîsandina zimanê Kurdî bike ku gelek xelkê dev jê berdayî niha. Çîroka te û ev pirtûka han çawa çêbû? Xwedê bi xêra rehmetiyê hevjînê me wî alîkariya min kir û piştgiriya min kir û min şecand. Destpêka wê ji min re tîpê Kurdî danîn û 31 tîp danîn û min jî kêfa min jê re hat. Min. Pirtûka rehmetiyê Seydayê Tîrêj li ber xwe dawnî bû, îca min ji xwe tîpê wê min pev celiqandin û di nefsa rojê de min wilo çend cimle jî çêkirin. Wela ji dikanê hat got, got wela vayî min çêkirî îca nizanim rast e ne rast e lê nerî got wela gelkî baş e. Got gelkî baş e wela tê zû fêr bibe xuya ye. Û Xwedê min jî hema berdewam kir heya ji salê notî de bû eva ye. Û min ji wê çaxê de xwend û xwend û xwend û kêfa min gelkî jêr hat û min rojê saetekê min dixwend, rojê saetkê min dixwend min got ji bo ji bîr nebe. Û heta ez çûm Amerîkayê îcar li wê dekê jî min xwend û belkî li wê dekê jî ez mecal hebû ku ez bixwînim, min dixwend û îcar min nivîsand jî. Belê. Min ewil hepkî nivîsand heta ez elimîm îcar piştî Ez çûm Amerîkayê cem xwe şik min nivîsand. Min nivîsand wela Sîrwan got wela tu kari karin ji te bikim pirtûkek. Min got de tu çêki baş e. Îca min tiştê biçûkanî jî nivîsandin. Heta emrê min çar sal bû tiştên bîra min de min nivîsandin heta heta wexta ku te dî got bes got bera qepçûk bi a yekemîn bera qepçûk bi. Û ez gelkî Îca min got ana ez vê xelas kim jî ez ê yeka çîroka jî dê wa ez dinivîsînim. Belê. Em ê werin ser wê de em dixwazim hinekî ev bîranînê ku te nivîsandiye yanî jinek di vî emrî de tu dûrî him tu dûrî Amûdê bû jî tu bi tenê li vê de Amerîka jiyanek cuda yê ne di nav civatê de bû. Te çawa karîbû ev çîrokana bînî bîra xwe berê te nivîsandibû em bêjin reşpellik hebûn li cem te yan tenê giştik Di bîra di serê te de em bêjin ji xeyala te, ji tiştên ku di buxçika te de te hilanîbû te nivîsand. Na wala min nenivîsandibûn, dihatin bîra min tiştê tiştê biçûkanî gelkî tên bîra me rojê ê mezinayî bêtir tên bîra me ro. Ji ez bêm qey tiştê min nivîsandin ji destpêkê de emrê min temenê min çar sal bû. Û min nivîsandin û tiştêk hatin bîra min û tiştin hebû jî min yan dihatin bîra min jî min nenivîsandin û ev bû wele. Belê. Ji bo jinek wek te em bêjin ku bi heqwasa sal him tu neçûyî dîbistanê jî te nexwendiyê û tu em bêjin mijûlî jiyana rojane bûyê. Ji bo dan û sina te bi ziman em bêjin ev zimanê kurdî ku wek min got di pêşî de gelek xelk dev jê berdan niha. Zor û zehmetiya wê, xweşiya wê çi bû ji te re? Na wala zehmetiya wê ev beden tune bû. Tune bû. Hema min çilo dest pê kir zimanê meroyî û mero zûka fêr dibe. Ê min zehmetiya wê li cem min gelkî ebeden tune bû. Û anha jî ez dibêjim anha jî ê temenê min de jî karin karin fêr bibin. Bes hema hişê mero serê mero bi û çavê mero hebin mero karin ma tiştek jê re nabe yanî ev beden hêsan e gelkî hêsan e. Di çîrokê de ev pirtûka te de te ne tenê behsa xwe kiriye te behsa Amûdê kiriye û hinek bûyerê din jî ku derbas bûne. Bûyerê gelkî balkêş çi bûn tê de di pirtûkê de? Taybetî jî ku bi zimanekî te nivîsandiye, zimanekî nerm û xweş ku civat jî yanî kesên normal, kesên em bêjin ku gelkî ne di astek bilind de be jî di xwendina kurdî de karibin tê bigihêjin û karibin bixwînin. Tiştê balkêş ne di jiyana te de li der û berê te em bêjin girêdayî Amûdê, girêdayî rewşa kurda çi bûn ê gelkî te behsa wan kirî? Xwedê ser sînema şewitî ez ser sînema ştexilî min gelkî li çaxê temenê min heşt sal bû xweşik tê bîra min li ser wêna jî baş ez ştexilî min û li ser tiştê meselen serhildana Qamişlo duwazdeh Adarê de ez ser wê jî ştexilî min û tiştin tê wexta cenaza rehmetiyê Şêx Mehşûq hat em û ez û zarokê xwe min kiştik çûn hazir bûn. Wê çaxê ew jî min giş nivîsandiye û tişt miştê malê ne tiştê wek meselen ser dayika min e, ser bavê min e, ser birayê min e, ser zarokê me ne, ser rehmetiya xeswa min e, ser pişa min nivîsandiye. Niha tu li Amûdê yî. Ev pirtûka te dema derket xelk pê şa bûn rastî me dît jî yanî xelk bi cewşeke xweş pêşkêşiya vê pirtûkê kirin û tu çû bû mêvanê gelek devera jî. Ji bo xelkê çawa bû em bêjin wextê dihatin jinek di emrê te de jina mala em bêjin got piştî vî temenê han pirtûkek nivîsandî bi zimanê kurdî. Erê walla xelk giştî kêf xweş bûn, xelk giştî xelkê gişa ji min re got bijî ji te re û yanî gerek pîrekê di emrê te de giş wilo bin, giş wek te bikin. Belê. Îca. Piştî ev pirtûka te niha em bêjin wilo serkeftinek bi dest ketiye û bela bûye, xelk jê hez kirine. Tiştê te yê dinê tê tê dest pê bike, tê nema dev ji nîsanê berde, tê berdewam bike yan tê her li vê de bisekine? Na wala ez dinivîsîm, ana ez yeke çîroka dinivîsîm. Çîrokê zaroka te dî ez çîrokê dayikê me û dapîrê me ji me re digotin. Ji bo ev çîrokana jî winda nebin. Ji bo zarokê ê ê bên ji bo yanî giş zanibin bixwînin. Karibin bixwînin. Tiştekî din ez dixwazim bêjim ji bo ziman, zimanê kurdî. Heqwa sesal Tu fêr bûyî û te dev jê berneda. Te her pêv girêdayî ma û te kir dawiyê te kir pirtûkek jî. Ji bo kesê ku te dî xwe li ziman nakin xwedî, carna dibêjin ziman zehmet e yan jî kurdî ne di bazarê de ye, tu çi ji wan re dibêji? Tecrûba te yî a taybet. Çima kurd çima kurdî ne di bazarê de yî ma kurdî ji xwe bil'ekis kurdî zimanê me yî yanî gerek em zimanê xwe berî her tiştî zanibin. Yanî mero çi zimana zane baş e bes a a gelkî giring zimanê mero ye. Ez dixwazim giştik bielimin wele bes divê em nikarim. Ê di emrê min de divê em nikarim. Ê min ji ba min gelkî hêsan bû gelekî yanî ti carî ti erqele çênebû bi min re. Hêviya te çawa ye? Hêviya te niha li Amûdê ye. Wek me got, hêviya te çawa ye piştî pirtûkê xelk hinek der û berê te ê di emrê te de, jinê di emrê te de yan ê gênc wan xwe dayî pêş ku ew jî meselen tiştekî wek te bikin? Te bihîstî ku kesek wê ew jî riya te bişopîne? Welle hinek dibêjin dibê erê em ê fêr bibin bes ev yanî cîlê nuh ji xwe ewana li cem wan gelkî hêsan ma ewana herfê tîpê latînî zanin û gerek ewana ji xwe Ew zanin jî wele gelek ji wan jî zanin. Bes ê di temenê min de wele heta ana kesî xwe nedayî ber. Belê. Ez em hêvî dikin. Wele dixwazim. Em hêvî dikin ku tu bibî nimûna gelkî xweş ji bo jinên di temenê te de û ji bo nifşê nû jî û ji bo ziman jî rastî zimanê kurdî ku wek me anî ziman niha Gelek xelk dûrî wê dikevin û lê dinerin ku zimanekî ne ê bazarê ye. Lê belê te ew qalibê hanê te şikenand, em spasiya te dikin. Serkeftinê ji te re dixwazim. Ew pirtûka te nimûna gelkî xweş e, kêfxweşiyek e bi rastî ji bo zimanê kurdî û ji bo civata kurda. Çavê me riya berhemê te bin ku dîsanê em bigê destê xelkê û karê te her bela bibe di nav kurda de. Ez gelek gelek spasiya te dikim dayika hêja Fewziya Qiço ku te ev derfet da me û bû mêvana bernama Heftreng. Sax bi Rebbî spas ji we re jî. Haciyê Şêx Mîrzayî penabereke ji Çiyayê Şengalê ku li deşta Neynewa bi cî bûye, li wir dest bi afirandina hunerê kiriye ku babetên olî, civakî û kelepûra Êzîdî di berhemên xwe de diyar dike. Kawa Umer serdana wî kir û bo me ev raport şandiye. Ew ji zarokîniya xwe heza nîgarkêşiyê hebûye û tiliyên wî li ser firçê rengan nerawestiyayne. Demê ew zaro li binarê çiyayê Şengalê, ewî ev hûnere bi xwe kiriye arezû heta nûke yê berdewam e. Ez ji sefayekî ibtidayî bûm. Sefayekî ibtidayî bûm û heta nuha ev karê min e risim. Min ji şeş saliya xwe min dest pê kir heta nekî nuha. Her çende derdê awarebûnê û dûrketin ji cihûwaran lê Heciyê Şêx Mîrzay dest berdarî hunerê nîgarkêşiyê nebûye û nava mala xwe de wekû pîşangehekê ewî tabloyên xwe nimayîş kirîne û daliqandîne. Her kovaneke li dilê me de ye. Her Nizam ne li warê xwe ye. Em li van kampa de ne, li van çadira de ne. Min çaxê min çêt kirin jî min nikarî cihek nebû ez ihtifadê pî bikim. Etman ha vaya hemû ewa ritûbê girtin û ew bûn û û imkaniya min nebû ez ew ê çêkim. Em ê cihekî wan çêkim ya awakê wan çêkim. Vêca me hema hatî dibîniya niha ez vê ew dikim îade dikim. Tabloyên vî nîgarkêşî zorbey wan bi rengên avê hatine dirustkirin û li ser babetên mêjûyî û derdeseriyên bi serê êzdiyan hatîn û bi taybet hatina DAIŞ û sotin û wêrankirina malên êzdiyan û kuştina xelkê sivîl. Li ser fermanê ew tu dibînî 2014 sêma heşt min kirîne şiklê xaniya û xanî jî hatîne ketin û agir pî ketiya. Ev bûk û zavayê berê ne. Ev bûk û zavayê berê berê bûk bi hespat anîn û zava et çû pîşê. Ev perê zavî perê zavî bûkê û zava Destmalgê xwe pê kir guhar. Vî nîgarkêşî bi dehan tabloyên xwe ji dest dan demê DAIŞ ketiye Şengalê de lê niha ewî ev valatiye pir kiriye. Jiyan, ayîn, mirovatî, filiklor, Heciyê Şêx Mîrzayî kirîne babetên tabloyên xwe li benda wê rojê ye ku pîşangehekê veketin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa. Li Swêdê pêşengeheke taybet bi berhemên hunermendê Brîtanî yê naskirî Banksy vebû. Ev hunermendê got karîbû bi rêka hunera xwe ya grafîtî, vîdyo û fotografî peyamên siyasî bi awayekî zelal li cîhanê belav bike. پیشانگای بانکسی پیشانگایەکی بەناوبانگی جیهانییە و لە هەمان کاتیشدا نهێنی ئامێزە. بانکسی ئەو هونەرمەند و نیگارکێشەی دیواربەندەکانە لە دایکبووی شاری بریستۆڵە و تا ئێستاکەش ناوی نەهاتووە و بە ئاڵنگاری سنوورەکانی جیهانی هونەر ناسراوە و کارەکانی ساڵانێکە مشتومڕی زۆری دروست کردووە بۆتە مانشێتی ڕۆژنامەکان. نهێنی بانکسی ناوی پیشانگاکە تێکڕای ئایکۆنەکانی بانکسی دەگرێتەوە، چیرۆکی شاکارەکەی هونەرمەند دەگێڕێتەوە و ئاڵنگاری بینەرەکان دەکات کە هونەر وەک ئامڕازێکی کاریگەر بەکار بهێنرێت. پیشانگاکە زیاتر لە 150 پێشکەشکردنی بەرهەمی ئەو هونەرمەندە بەناوبانگەی سەر شەقامەکانە. هەموو کارێکی هونەری لێرە لە پێشەنگاکە لەلایەن هەشت هونەرمەندەوە دروستکراوە، هەشت هونەرمەندی سەر شەقام کە لە ماوەی دە ڕۆژی ڕابردوودا لێرە وێنەیان کێشاوە و ئەوەش وایکردووە پێشەنگاکە زۆر زیندوو بێت، چونکە تەنها تابلۆکانی سەر دیوار نین، بەڵکو هونەری سەر شەقامە کە لێرە دروستکراوە و نمایشی مالمۆ ناوازە دەکات. یەکەمجارە ئەم پیشانگایە لە ئەڵمانیا 160 کۆپی کارە هونەریەکانی شەقامی بەناوبانگی بێناو نمایش بکات، دیواربەند، وێنەکان، پەیکەرسازی، پێکهاتەسازی ڤیدۆیی و تابلۆ، بەمەبەستی پێدانی تێڕوانینێکی گشتی لەسەر کارەکانی ئەو هونەرمەندە بەریتانییە. سەردانیکەرێک کە دڵخۆشە بە بینینی ژوورێک کە تایبەتە بە نوێترین کارەکانی بانکسی لە ئۆکرانیا دەڵێت، زۆر باڵکێشە، ئەمە هەستێکی زۆر گرنگ لەسەر بابەتێکی زۆر جیاواز پتر زیاتر دەکات. بەڕاستی پێشانگاکە لەلام زۆر خۆشەویستە بەتایبەتی کە دواهەمینیان بۆ ئۆکرانیا دروستکراوە، سەرنجڕاکێش و مانابەخش و ئاستێکی بەرزی هونەرییە. کارەکانی ئەم هونەرمەندە زۆرترین نمایشی هونەرمەندە زیندووەکانی جیهانە، زۆرجار ڕەخنەئامێزە، وەک کاتێک کە لە مانگی دەی ساڵی 2018 دا لە زیادکردنێکی ئاشکرای مەزادەکەدا بەشێکی یەکێک لە تابلۆکانی لەناوبرد، تابلۆکە بە ناوی کچ و باڵۆنەوە لە پیشانگاکەدا دووبارە دروستکرایەوە. ئاسۆ جەبار، دەنگی ئەمریکا. Li Ustralya jî pêşengeheke taybet bi kêzik, pîrebokan û tûpişkan vebû. Bi mebesta pênasîna civakê bi van kêzikên ku di malan de dijîn lê belê gelek caran nayên naskirin. Mêş û kêzikên navçeya Bakur ji her demekê berê nîzîktir in bi saya pêşangeheke nû li Mozexane û Galeriya Huneriya Navçeya Bakur a Ustralyayê anku Magnet ku hemî cure û rengên mêş û kêzikan vedihewîne. Eşkere ye hemî wêneyên ku em dikişînîn yên heywanên pir biçûk in. Me xwest wan li pêşangeha MAGNT nîşan bidin da ku em karibin wan bi şêweyekî diyar û mezintir bibînîn. Tevî ku ev zindîwer pir biçûk in, çêkirina pêşangehekê ne karekî hêsan bû. Hev emîndaran bi salan ew kom kirin û wêne kişandin da ku karibin wan nîşan bidin. Em bi şev gelekî direngî dimînin ta ku dest bi kar bikîn, li daristanê li van zîndeweran bigerîn. Bêguman, me ew li gundewarên Darwin dîtin. Wêneyeka mezin a pîrhebokekê dibe ku ne ji bo her kesî be. Lê ev yekem car e wênekêş karê xwe bi vê mezinahiyê dibînin. Hebûna li pêşangehê û dîtina xelkê û bi taybetî zarokan ku bi keyf û meraq temaşe dikin, ew bi rastî balkêş û cihê dilxweşiyê ye. Dibe ku gelekan dem yan niyaz nebin ku biçin û li van mêş û kêzikan bigerin. Lê ev pêşangeh derfeteke bê hempa peyda dike ji bo agahiyên li dor jiyana seyr ya van zindîwerên biçûk. Pêşangeh dê bo 11 mehan vekirî bimîne. Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Li Îtalya karê nûkirin û pakkirina berhemeke naskirî ya hunermenda Îtalî Artemisia Gentileschi dest pê kiriye. Ev hunermenda ku hatibû naskirin di serdema Barok de ku ji sala 1600 î dest pê kiribû ta 1750. بە وەشاندنی فڵچە بە جوڵەی بازنەیی، ئەم هونەرمەندە ئەم تابلۆ هونەرییە بە شێنەیی خاوێن دەکاتەوە. ئەوەی تابلۆی ژنێکی نیوە جەستە ڕووتە کە بۆ پتر لە 300 ساڵ لەمەوبەر لەلایەن وەچەیەکی مایکڵ ئەنجلۆوە سانسۆر کرابوو. بچووکترین وچەیەکی مایکل ئەنجڵۆ، ئەوەی لە سەروەختی حەشمەت و ڕەوەشتدا ژیا، ناڕەحەت بوو بەوەی کە هاوسەر و منداڵەکانی لە ئایەندەدا هەبوونی وێنەی ئەم خانمە ڕووتە بە بنمیچی ژوورەکەیانەوە ببینن، هەر بۆیە هونەرمەندی ناودار ڤڤاڵداساری فرانچسکینی هێنا و داوای لێکرد وێنە نیوە ڕووتەکە بەم پەردانە داپۆشێت. دواتر دەشێت کە هونەرمەندێکی دیکە ئەم ڕووپۆشانەی لەسەر وێنەکە دانابێ، ئەوەش بۆ ماوەی 50 بۆ 60 ساڵ دوای ئەوەی هونەرمەند ئارتیمیژا ئەم وێنەیەی لە ساڵی 1616 دا کێشابوو. ئەم تابلۆیە ئەوەی خانمە هونەرمەندی ئیتالی بارۆنی بە ناوی ئارتیمیژا کێشابووی، وا بە درێژایی چەندان مانگە کاری تێدا دەکرێت بۆ ئەوەی شێوە ڕەسەنەکەی بۆ بگەڕێندرێتەوە وەک سەرەتا و بەر لە داپۆشینی لێ بکرێتەوە، ئەوەی بۆ چەندان سەدەیە لە ژێر چینێکی ئەستووری بۆیەدا شاردراوەتەوە. هەر وەک چۆن ئێمە بە زمانی ئیتالی دەڵێین وەک ناوەوەی دەستکێشێک کە بۆ دەرەوە هەڵگێڕابێتەوە، دەشێت هەموو تەکنیکەکانی دیاریکردن پەیرەو بکرێ بۆ تێگەیشتن لەوەی کە چۆن تابڵۆکە وێنا کراوە و هەروەها چۆن کێشراوە و هەروەها ئایا دواتر چی بەسەردا هاتووە بۆ ئەوەی بزانین کە ئایا دەتوانین ئەوەی ژێر ڕووپۆشکراوەکە بخوێنینەوە و ئەوەی دواتر مەبەستمە کە بۆ تابڵۆکە زیاد کرابوو. هاوکات ئەوانەی کار لەسەر گەڕاندنەوەی تابلۆکە بۆ دۆخی ڕەسەنی و بەر لە دەستکاریکردنەکەی دەکەن، پرۆسەکە بە زۆر مەترسیدار دادەنێن بۆ ئەوەی ئەو پەردە و ڕووپۆشە لابەرن ئەوەی دواتر لەسەر تابلۆکە کێشراوە بۆ ئەوەی سنگ و عەورەتی وێنە کێشراوەکەی ئەو خانمە داپۆشێت. تەماشاکردنی تابلۆکە بە X-ray شێوەی خانمە ڕووتەکە دەردەخات ئەوەی هونەرمەند ئارتمیژا کێشابووی. جا ئەوەی تۆ پێت وایە لە ژێر ڕووپۆشەکەدا هەبێ هەمووی لە ژێر ڕووپۆشەکەدایە و زیانی پێنەگەیشتووە و تەواو لە هەمان ئەو دۆخەدایە کە هونەرمەند ئارتیمیژا کاتی خۆی تاوڵۆکەی کێشابوو. ئەوەش زۆر زۆر گرنگە. هەروەها ئێمە بە تەکنیکی X-ray و تیشکی ژێر سوور تێدەگەین کە خاتوون ئارتیمیژای هونەرمەند چۆن لە وێنەکەی ڕوانیبوو. شارەزایان دەشیانەوێت ئەوە ئاشکرا بکەن کە ئایا دواتر چی بەسەر تابلۆکەدا هات و هەروەها بزانن کە ئەگەر بتوانن نێوان ڕووپۆشی سانسۆرەکە بخوێننەوە ئەوەی بۆ تابلۆکە زیاد کرابوو. زۆرێک بڕوایان وایە تابلۆکە وێنەی کێشراوی خودی نیگارکێش خانم ئارتیمیژا بێت کە وێنای خانمێکی ڕووت دەکات بەسەر هەورەوەیە، ئاماژەی بەهرەمەندی و داهێنانی سروشتی ئەو خانمە نیگارکێشە واتە ئارتمیژا دەکات. سمکۆ عەزیز، دەنگی ئەمریکا. قابا پرتوکا کۆمیک یا تنتن گو di sala 1942 hatibû çêkirin ji aliyê hunermendê Belcîkî Êxjê ketiye bazarê de go çav li rê ye ew li Parîsê bi nêzîkî sê milyon û 200 hezar euro bê firotin. Tê çaverêkirin ku wêneyê bi hibrê reş û spî yê hunermendê dahêner Exjê ku navê wî yê bi diristî George Remy ye li sala 1942 ê bo bergê sêyem yê zincîrekarakterê govarên bi navê Tintin li Amerîka hatiye kêşan, wê meha bêt li Parîsê bête firotin. Ev e nexşeyek ku di 1942 diyan de ji aliyê Exjî ve hatiye kêşan. Ji bo berga albuma ku di 1946 an de hatiye rengkirin. Ev e nexşe resen e ku. Piştî 80 salan heta îro jî albuma Tîntîn dixemlîne ku bûye xewna nifşê xwendevaran. Ev wêneyê ku tê de nîşan didit serokekî resenê Emrîkî bi nîşana tiliya xwe kesekî girêdayî bi darê ve tometbar dikit, tê texmînkirin navbeyna du point du heta sê point du milyon Eurowan li mezadxaneya Art Coral bête firotin. Li vir nexşeyeke me ya pir bibandor û kêrhatî heye. Ev hemî di vê xetê de ne ku jê re dibêjin xeta zelal ku piraniya hunermendên hevdem û hunermendên komîk yên ku ti peywendiya wan bi komîk re nîne bi kar tînin. Ev neqşê hevşêweya resen yên zincîrebergê pertokên serhatiyên Tintin bi navê Blue Lotus yê sala 1926 ê ye ku sala 2021 ê yek ji girantirîn pertokên komîk hate firotin. Pirs ew e ku her kesê bikire wê çi lê bike? Eger merem ew be ku bikire û di sindoqa paşkewtina bankê de dane, ev yek wê min xemgîn bike. Lê eger ew bikire di dîwarê mala xwe hilwase yan jî bi emanet bide muzexanekê, dê kêfa min bê. Ez di xewna xwe de jî nikarim bikirim. Lê di rastiyê de ez çi caran ji 1000 euro zêdetir xeric nakim. Ev nirxe bo min gelek e, du milyon, sê milyon, Mixabin ev gelek e ji bo min. Lê hêvî hene ku firotina dahatî bo yek ji bergên herê bi nav û dengên pertokên Tintin bi beriztirîn bihaya bêne firotin. Weke tê gotin, wêneyê bi nav û dengê ejdehayê reş ku pişta wêneyî rengê sor e, ji aliyê endamên binemala weşanxaneya Casterman hatibû firotin ku gotine di wextê xwe de Exjê ew bi diyarî dabû babê wan Jean Paul ku serokê weşanxaneyê bû, wî bi deh salan e ew helgirtiye û parastiye, lê niha vegeriyaye mozexanê. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka. Bînerên hêja li vê demkişin dawiya bernama xwe hetanî bernamak dinê her şad û bextewer bin.